هەر جارێکە سڤیل لە ئەمریکا بێنە کوشتن دبەیتا لەسەر کۆنتڕۆلکردنا چەکان گەرم دەبە. دەگەڵ هێریشا لەسەر یانەیە هەف جنسبازان لە باژارێ ئۆرلاندۆی ویلایەتە فلۆریدا و کوشتنا نزیکی 5 کەسان وێ دبەیتێ سەر هەڵداوە بەتایبەت لەسەر یاسا و ڕێنمایین بەدەست خستنا چەکان. هەلبەت کەناڵی هەری بساناهی بۆ بدەستخستنا وان چەکان پێشانگەه و بازارên چەکانە. لە گۆڕە هەژمارین وەزارەتە دادەیە ئەمریکی هەر ساڵ 5,000 پێشانگەهên چەکان لە ئەمریکا تێن vekirин. Li van pêşangehan xelk dikare çekan bikire bêyk û karbidest ve kolînê li ser rabirdûyê bikiran bikin. You could be somebody who has a felony conviction. ڕەنگە تەتاوان کردبە یان توندیا ناوماڵێ و تەخۆژی یاسایە بەدزیبە یان بە قاچاقی لە ئەمریکا بی لێ تو دەکاری لە هەندێک وڵایەتان چەکی بکڕی. Kirîna çekan bi internetê online rêkek diya xwevedzînê ji qanûnan pitir ji 4,000 malper ji vê bazirganiyê re hene. gelek xelk hene çi online yan jî li pêşangeha çeka difroşin û dibêjin ew nekardarin û ji ber wê yekê vekolîna rabirduwa bikira nakin. Hikûmeta Serok Barack Obama ji mareka fermana dana bi mebesta qeyîmkirina proseyê vekolîna rabirduya bikiran lê ew ferman nekarîger bûne. Bêguman Kongres di wê çendê bêje ji ber ku neşiyaye karekê din bike û ne berpirsyarbû bû derbazkirina qanûnan yan jî lêkolînê li ser qanûnên rodana van derdan. Li helkefteka kuştinkariya xwendkaran li Sandy Hook berî 3 salan cêgirê Serokê Emerîkî Joe Biden bêhîvî bû ji sistiya qanûnên silametiya çekan. And that's the part that makes me saddest. Ev min xemgîn diket. Yasayên me pêşniyaz kirîn û gelê Emerîkî pê qayîl bû di cihê xwe de ne. Sozên me dayîne Sandy Hook bo rêgirtinê li tawanên biçekî qaçax û rêbazên kontrolkirina çekan di cihê xwe de mane. Par li Emerîka teqa li 117,000 kesan hatkirin bêyk û Kongres kiryarekî bike. Bîroya taybeta pêdaçonê bi ser tawanên ku bi çekan dibin dibêje, bi tinê li bajarê San Francisco li sala 2014 wan 306,000 tawan eşkere kirine. Piraniya çekên bikar hatin tawanbaran bi qaçaxî ew çek bi dest xistine. FBI daxwaza kiryarên ciddî li dijî wana dike. So I think it's a half measure at best. Bi baweriya min ew nîv pêngava û ladana jêlayenê aşkira ku bi dîvkeftina tawanbarê û wan kesên birêkên neqanûnî çekan heldigirin. Divêt em pitir tund bîn hember van kesên xeter. Ji bilî ku karê teroristiyê Orlando qurbaniyên wî karî dê bibin naverokê dibeyta siyasî û kampêna helbijartinên serokatiya Emerîka li mehên dahatî pirsa kontrolkirina çekan dê erkê giranê serokê dahatiyê Emerîka be.